Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê hêja. Carekî ji we re dibêjim bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û aşîtî û selametî bimînin înşellah. Xewnê xweş hemû êwe bin. Belê, guhdarên hêja, mijara me îro ya xewna di serî de eyd, cejn. Belê. Me heyveke Remezanê xilas kir. Em hatin dawiya wê na. Êvara cejnê ye. Ji niha de ez dibêjim cejna we pîroz bî. Cejna we, mala we, malbata we, zarokê we, xalê we, xwarzê we, hevjînê we, kirîvê we, cîranê we, dostê we, mirovê we, xalê we, mixaletiyê we, kurxalê we, kurxartîkê we, kurapê we hemûçka pîroz bî. Vêce di xewnê de însan cejnê bibînî çi ya? Di xewna xwe de însan eydê bibînî. Bi tirkî eyd a, bi kurdî cejn a, bi erebî eyd a. Bi tirkî bayram a. Bi tirkî bayram a. Bi kurdî cejn a û A, cejn û eyd û bayram. Bi erebî jî eyd a. Eyda we, cejna we pîroz bî. Vêca însan di xew de go eydê bibînî çi ya? Di xew de bînî ga î eyd a. Diçî eyda hina ya jî hinek têne eyda wî na. Şîrova wî çi ya? Şîrova wî ew a. Xewneke gelekî xweş e. Ema gelekî. Şîrova wê ev a. Ew însan wê kevî ferahiyê. Wê ji zehmetiya, ji qehra, ji kedera wê xelas bî. Wê ji kedera xelas bî. Wê emrê wî dirêj bî. Wê malê wî zêde bî. Wê bi zarokê xwe kêfxweş bî û wê bi torinê xwe kêfxweş bî. Ê got di eydê de di xewna xwe de cejnê bibînî. Ê got xewna xwe de cejnê bibînî. Ê got bibînî vêca di xew de însan têne cejna wî, mala wî, şekîr didî wa, îkramê didî wana. Wê ew însan bibî mezinê bavkê xwe, mezinê sulala xwe. Mezinê sulala xwe. Belê. Ê got di eydê de bibînî gewa wî her deve ronayiya, şewqa roja, nexweşî canê wî de hebin, nexweşî namînî. Fikrê wî wê zelal bî. Xewnê we jî cejn bin, cejna we jî gelkî xweş bî û her rojê we jî cejn bî înşallah. Ew yek, ew çû. Me got di dîtinê de însan cejnê bibînî şîrova wê gelkî xweş e. Tê ser ferahiyê, tê ser siûdê û îqbalê, wê bi zarokê xwe malê xwe kêfxweş bî û wê qehr û xemê wî wê derbas bin. Ma çi vê ca yanî ev cejn ne di mijara me de bû ema ji ber ku em di dema cejmê de ne min ji we re got. Êca di xew de însan esas mijara me ya xewna li gorî rêzê û li gorî tîpê elîfbayê hînkerê însan di xew de di rêzê de ev ya lingê xwe bibînî. Lingê xwe bibînî şîrova wê çi ya. Însan di xew de linkî ya di di dua bibînî şî tê ser çi? Û tê ser vê yekê ku wê di mal li ser malê wî munaqeşek çêbibî. Û ew însan wê ji tengayê kevî ferahiyê. Belê. Delaletê ser mezinatiyê jî dikî. Ê got bînî di xew da gewa wî lingê xwe ve daleqandiye, lingê wî bilind bûna, şîrova wê çi ya? Bi lingê xwe ve wilo bala zimana ve diçî. Ew însan li qusûrê nemeyzê wê bimrî. Belê. Ya jî wê zarwê ne wê bimirin. Ê ku bibînî gewa wî her du lingê wî ne ga îşîn in, lingê wî şîn bûna, aha. Ew çi ye şîrova wê? Wê di malê wî de kêmasek çêbî. Di malê wî de wê kêmasek çê. Ê ku bînî di xew de gawayê bi lingê xwe zinayê dikî. Ew çiya şîrova wê, şîrova vê ew ya. Ew însan pey pîreka dimeşî. Pey pîreka dimeşî. Ji bo heramiyê. Ji bo heramiyê li pey pîreka dimeşî. Êgo bî di xew di xewnê de gawayî bi dizî dimeşî, bi dizî wilo hêdî hêdî dimeşî, ew însan wê bigî te wê tebik lê peyde bî yanî wê aciz bî di tiştna de wê betilî. Êgo bînî di xew de gawa wî lingê xwe dixwî, lingê însana dixwî, Wilo tu xew dibînî lingê însana dixwî, dixwî ya jî lingê xwe dixwî ew însan wê nîzekî Xwedê bibî. Wê nîzekî Xwedê bibî. Û wê di umûrê xwe de jî bi ser kevî. Di kar û xebatê xwe de jî bi ser kevî. Cemê îhtîyaciya wî wê pêwîstiyê wî wê werin pêkanîn. Pêwîstiyê wî dîn jî ê dinyayê jî. Ê ku bibînî di xew de gawa wî her du lingê wî şewitîn, mezin di xew de dibînî ga her du lingê wî şewitîn. Şîrova wê çi ya? Şîrova wê jî kê wê di malê wî de guhertinik çêbî. Ê go bibînî di xew de gawe wî gelik lingê piyê wî gelik hena. Lingê wî gelik lingê wî hena. Gelik piyê wî hena. Ew çi ya? Ew jî kê xêr a, menfaet a. Wê derkevî rêyekê, seferekê, di wê seferê de wê gelekî fêde bibînî. Wê gelekî menfaet bînî. Û însanê feqîr go vê xewnê bibînî, gawa wî gelek lingê wî hena, wê gelek tişt werin destê wî na. Belê. Ema ji însanê dolemend ra, însanekî dolemend go gelek linga bi xwe ve bibînî, ew însan wê nexweş kevî. Wê zeîf bî, wê çavê wî çin. Belê. Û ji hineka rejîkê tê ser delalê ser hepsê û û siqintiya jî dikî. Belê. Ê got bînî di xew de gewa wî lingik ji ê wî na bû kevir ew çiya? Linkê wî nehişt û bûbû kevir. Ew însan xêrê ji xwe nabîn. Ê ku bibînî di xew de gewa wî da silingê xwe xist û bê ling dimeşî, ew însan wê binkevî. Di tiştna de bi serkeftin çênabî. Wê binkevî. Ê got bînî gawayê her di lingê wî qut bûn çiye di xew da a wê nîvê malê wî herî. Ê got bînî gawa wî tilhê lingê wî qut bûn çiya qutbûna tilhê linga a na li ezan wê ew însan bi rûmet bî û wê quweta wî çêbî. Ê got bibînî gawê her du lingê wî na hatin jêkirin wê malê wî na û maîşeta wî ji dest herî. Delayet ser mirinê jî dikin. Ê got bînî gawa wî lingê wî şikest di xew da. Bibînî gawa lingê wî şikestiya ew wê nîzekî mezinê dewletê bî. Ê got bînî gawa lingê wî şikestiye û nexweş bî wê bimirî. Ê got bibînî gawayê lingê wî dirêj bûye, linkî wî jî êdî dirêjtir bûya, wê ew însan herî re seferê, wê herî rêwiyê û di wê wê rêwiyê de wê tiştekî gel fêdeke mezin lê bibî. A ema ê got bibînî gawayê linkî wî ji lingê dî dirêjtir e û û dolemend bî wê nexweş kevî. Belê. Ê got bînî di xew de gawa wî çar lingê wî hene, di xew de dibînî gayî çar lingî ya. Ew însan wê bi rêkê de herî û wê herî seferê û ji wê seferê fêdeke mezin wê gihî destê wî na. Ema vê ca ê go bibînî gawê çar lingê wî hena go zengîn bî ew însan wê nexweş kevî. Ê carna jî ê go bînî gawa wî çar lingê wî hena delaletê ser dirêjbûna emrê wî jî dikî. Ê go bibînî gawa wî çar lingî ya, çar lingê wî na û nexweş bî delaletê ser mirina wî dikî. Ê go bibînî gawa wî ser yek lingî tenê dimeşî wê nîvê malê wî ji dest serê ya jî wê nîvê emrê wî telef bî. Ê go bînî gawa wî sê lingê wî hena li ser her sê linga dimeşî ew însan namirî heta go nerajî kopal heta pîr nebî yextiyar nebî nerajî kopal namirî. Belê ê go ê go sê linga bibînî di xew de bibînî gawî ser linga sê linga dimeşî. Wê emrê wî jî dirêj bî. Ê go di xew de bibînî însanekî walî bî yaxud qazî bî, hakim bî, sewcî bî, gawa wî na, gawa wî gelîk lingê wî hena û ser hemû çika dimeşî, a ew wê ji meqamê xwe ezil bibî, wê ji walîtiya xwe ge qeymeqamî ji qeymeqamtî, hakim bî ji hakimtiya xwe Wê ezil bî. A. Ê got bînî gewa wî lingê wî ne ji hasin in. Dimeyîzên di xew de ga lingê wî ji hasin in. Şîrova wê çi ya? Şîrova wê na ev a wê emrê wî dirêj bî. Wê halê wî xweş bî, wê maîşeta wî xweş bî. Ê got bibînî gewa wî her du di xew de bibînî ga her du lingê wî na cam in. Di xew de dibînî gaw li hingê her du lingê wî na cam in, delaletê ser kinbûna emrê wî dikî û delaletê ser zeîbûna wî jî dikî. Ê go bibînî gawa wî di xew de lingê wî na zêr in û li ser wana diçî, a wê malê wî na ji destê wî herî wê bê xerametkirin, a. Ê go bînî gawa wî lingê wî na ji zîv in, şîrova wê çi ya? Ringê wî na zîv in û li ser wa dimeşî, ew di teleba pîreka de wê bimeşî. Ê got bînî gawa wî lingê wî na ji pola ne ji çelîk in, ew însan wê îflas bikî. Belê. Ê got bibînî gawa wî lingê wî na ji resas in, yanî qurşûn e lingê wî na resas a, Ew însan wê nexweşîke felcê derbas bî. Ê got bînî di xew da gawa wî goştê lingê wî ne çûya delaletî ser meznatiya wî dikî û dîtina tilhê linga elametî ser emelê baş dikî. Ê gobînî di xew de gawa wî lingê wî na tê şin ema li ser wa dimeşî ew wê tiştin werin serê wî na. Xwedê xêr bikî xewnê we nexweş we got we dîtin sedeqekê bidin ya Rebî tihefza me bikî şerê wa na ya Rebî xêra wa ji me re bî şerê xêra wa ji me re şerê wa dijminê me re bî. Ewlo bêjin got xewnê nexweş dîtin. Dayê dê xewnê xweş ya we bî dîsanê cejna we, ahlê we, mala we, malbatê we, alê we, kesê we, dora we, gundê we, cîranê we, xalê we, xaltîkê we, xwarzê we, kurapê we hemûçka pîroz dikim. Her sal bi dilekî xweş hûn cejna xwe bikin. Înşellah ev cejna ha ji cejnê temenê me bûrî teva wê xweştir bî û cejna gowerî jî înşellah wê Xwedê Teala ji vêna sipehîtir bî, baştir bî.